Gelî temeşevanê me yê hêja Seyda ça me ji we re got îdî bernama me em ê hema hema bêjin heftekî nebe du hefta careke em ê ji we re çêbikin. Bernama Dengbêja Remzî Maral dengê Dengbêja îdî ji vira şûnda Dinyayê de Tirkiye de ku çawa bûye, dinya de ku çawa be gişti bûne dijîtal, gişti bûne cêb telefonî, gişti bûne YouTube, gişti bûne Facebook em wisa bêjin. Îdî em ê ji vira şûnda bernameyê xwe çêbikin, em ê wiha dengbêjê xweş, dengbêjê baş, kilamê baş were bidin gotinê û dengbêjê me yê baş bînin werin. Îro nîvanê me dengbêj Adil ji Bulanixê Qereaxlê ye. Tu ser çavê min ser serê min re hatî. Çava ser çavê te sax be tu Em êdî ji vira şûnda her bernameyê xwe de her dengbêjê ku ha xweş, baş, kilamê xweş, baş, bi xwe jî xweş baş in giştik. Em ê him klîbê wan a çêkin, him bernameyê wiha ji wan re çêkin û him jî van kilamê hanê em ê ji wan re albûm çêkin. Dibe? Dengbêj Adil. Tu ser çavê min ser serê min hatî zadê jî bijî em te nas kin. Tu herê hebî. Ser çavê min. Û em îşev jî mêvanê kekê Remzî ne, gelî gudarê delal kekê Mihemed jî li ba me ye, dengbêj. Û em ji we re çend heb kilama bîne ziman, înşallah hûn ê memnûn bin. Qewta Xwedê pêxember nana em ê xweş jî memnûn bin û tu baş jî dibêjî. Tu ê kîjan kilamê me ra bêjî? Kilama gorî gorî em ê bêjin. A gorî gorî. Belê. Saeta te xweş e kerem ke. Ew jî ya apê Resûl. E belê. Gelî temeşevanê me hêja lîste me çêkiriye ji bona dengbêj Adil ku ji re albûm derdixin ji bona wî kontrol dikin. Were gorî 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 Were gorî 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 a gorî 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 gidî Lo lo kuro law gowro law ke misare caniya lo esî bi morî Xege hûlê çewala law ke minê delalî ji min dikin Hîmê gelo mala ûl mehela lo tewra jorî Were gorî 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 Ha gorî go borî gidî Gorî heyran ra me wezê wî roj têra lê têr tawisim. Xela ra me gelo ez ê wî ro li xana mandrakê hîmê bi şevê diçêrim rojê welo dimilisim. Hege hûn ê siwale sula saza mij min dikin, ez ê xelqê welatê Serhedê Tîlê Sîra welo destûrisim. Were gorî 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 ha gorî gorî wet goriya te me. Can bira can. Gorî heyran ra be wîro konê reşê welo li ser giro ê. Gorî heyran ra be wîro konê reşê welo li ser giro ê. Xela ra be wîro badê ji bara wanê gurtiro ê. Gorî xurma wîro kon giran e Hîbê çî do hevde welo tevna giro ê. Lolo kuro law gewne sola sula saza mij min dikir. Xezê bêzim ez ê xelqê welatê Serhedê hîro dîlê sîra wilo dezga wiro ê. Were gorî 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 Bê gorî goriya te me. Can bira can. Gorî hera ra be gelo li dinyayê min zizan bû lo dinya were. Hela ra be lawkê min ê delalî wî lo ji malê şiyar bû. Hîmê di nava şiyara wa da xuya be. Menê gelo gav dengir gelo dinya di serê min de lo ca xirab e ha gorî gorî go bo ez goriya te me. Êdî ji xwe dengbêj Adil em ê jê re albûm çêkin, klîp çêkin, oşna bername çêkin. Güneş Müzik YouTube kanaliya me ye, ye jî Güneş TV ew jî ji bona ku görüntiyê ew kî wana klîbê wana em çêbikin. Me wana jî teze vekirine. Hûn wana re abone bibin bê pere ye. Tiştekî lê naçe. Ji xwe re êvara mala xwe de cêb telefon de ji xwe re lê temaşe bikin. Dengbêj Adil. Belê. Kincî sira em bêjin kilama duda. Kilama duda dîsa ya rehmetiyê Apê Reso kilama dibê ez xezal im. Ez xezal im. Ez xezal im. Pekî saeta te xweş de kerem ke. Erê. Tela lawi goyro ez me xezal im xezal aşağı meze ye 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 Xela ra be wîro li dinyayê baş ku qana tê mişkestine. Ez ê li zalim ez ê li pey xezala dilê qifçi birevim bê biçim bibezim îro yo yo li mêl a wo ê li me wo ê li me ye ê û ê a wo ê li me wo ê li me ye ê ye ê ye ê Ê û ê ye way wey loy mal. Lewezê wî lo li mey xezalan dilê xwe çi bireme bi çi bibeze ye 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 em. Bê xaliq warem yo ez qebûl nekişala par wî wedînê şîva welatê me qit bûn. Gelo wî zajin pê raba rabûne erebin erebin jê diunisin. Serê wan hegevî egalê simbîlen destê wan da cinuhê bal bûmîne. Ez ê wî ro herim bêjanê şîrvana. Gelînê şîrvan ez ê li ber berdê Xwedê ketime. Îsa çendik û çend salê min deman bû. Bê li vî welatê anê nêcîrvanê vê qezalê daî mezim û êlimê û ên axe û êlimê û êlimê ye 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 û ye way wey loy mal. Can bira can saeta te xweş. Xilas bû ya dewam e? Dewam. Kuro lawi gazir wa me xezalim xezalam e yemene ye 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 Hela ra be wede wiro li deş û zozana digerim wa bi tenê ye ye û ye ye Xaliq were biyo ez qebûl nekir sala par û wedî nêşiva welatê me qit bûn. Hela rabe gelo îza pê ra rabûn eremen eremî jê diunisin. Serê wan weke vî egalê şibîle destê wan da cinohê bal bûmîne. Ez ê gelo îrarim pêşa nêşîrwana gelî nêşîrvan ez ê li ber beda Xwedê ketime. Nêçîrvanê vê xezalê dayê ez bi tenê. Xezala min dirsa min revî qav te bircê kelê vê bedenê û êlimê û êl haqe û êlimê û êlimê ye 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 û ye way gidî way may mal. Can bira can saeta te xweş saeta te xweş saeta te xweş. Xilas bû kilama te hene jî. Kilama kî ev ya dayê me hat. Ava jî dîsa min ji rehmetiyê apê Reso seh Çünkü kiriye. tu arşîva dengbêj da yanî daha Belê, tir zanî daha belê. neçêne. Tu wara rabûyî rûniştiye eş Aynî ew jî kilama wî ye. Peki dengbêj Adilet ji te tiştek şera bêjim. Belê. Yanî di ayla te de di ayla te de. Belê. Zarê ku te teqîb bikin, dengbêjî teqîb bikin, gencê na çunke em ê bira vî kultura hanê ji ortê ranebe. Kultura dengbêja bira ji ortê ranebe. Wellahî birayê Remzî. Zarê ku teqîb bikin ê we hûn hîn dikin van dengbêjê hanê. Aha, mikrofona Zarê xwe tam me bide ber devê xwe gedekî belkî. Fadilê birayê min Tamam. dibêje. Evelê. Xwedê selametiya we wî bide û jî niha girtiye navî maşella ye. Evelê. Û carek du dijî Îstenbolê program çêkire çû. Bûme mêvanê wî. Niha li Silîvîrê girtiye. Û başqe jî gencê me yê mayîn kilam dibêjin. Xulamokekî te jî heye. Xwedê xwe yeke şer. Ew jî niha li Îstenbolê ye. Ew jî kilam dibê, navî Qutbedîn e. Bi Xwedê wan ê din ê ez bêm dibê nabêjim. Yani çend hebzarê te aha kilama dibêjin. Dengbêjî ser de. Yek tenê dibêje. Pekî pê derdixe zana gelo te hîn kiriye. Xweş dibêje. Xweş dibêje. Tabî cem e şerm dike. Ez bêjim yani were bêje ê bavo ka ez çav. Tamam ne gere ema ewî şembîne gere tu ortê rakî tu misada wî jî bidî ku kilamê xwe meselen bêjin ku dixwîne gere tu jê re bijî law viya ahan ne ya wiha ye ya wiha bû ya wiha nîne gere îca tu wisa hîn bikî. Em divê çima ku hîn bikin? Werê bernamekî za me çêkiribû ê ku min û Mihemedê Gelîreşê min jê re jî gina dîza eynî got. Min got vana em wisa bikin em wisa bikin ku kultura dengbêja ortê ranabe ranabe. Ji bona wî zara gênca hûn hîn bikin kilamê dengbêjî bira kultura dengbêjî ortê ranebe. Ez ji bona viya ji we re dibêjim. Pekî tu yê kîjan kilam li me re bêjî? Em ê kilama dîsa ya rehmetiyê Apê Reso, em ê kilama Delêl bêjin. Delêl. Belê. Kerem ke saeta te xweş. Huy delal Wîn delal delêl û delal delêl û delaya delêl û delal delêl û delal delêl û delal delêl û delal Wî lêwanê me bi xurma rabe wî ro bavekî me heye ne tu bave Beytê me ge birayê me li ber şêlê kum kulave Ez ê ne beyaza çopirm ne eyşa hîvê a çavqirim Ez ê rabim îro delalê dilê qubca têzir me mika Bêje hemû qîz û bûkê lê bikirim lawiko lo mi bigorî Bê delayayayayayayayayl Wîn delal delêl û delal delêl û delayal delêl û delal delêl û delal delêl û delal delêl û delayl Hela rabe gelo wî ra delalê dilê ma diyey şev mala bavê me edûlê şevê varaynê Ez ê rabibim desê xwe nava desê delêl bixim Qasekî jor da ber jêr bibim bigerim bacara Mêrdînê. Ew kezê dorta min û delalê dilê min da bi yanişî mijûl bibe bêje delal ne layîqê Edûl Xanê. Ez ê rijagî bixwazim Rebê alemê ji dibîrê di mezin ji padşahê di paşa belkî 107 sal emrê wî be bê şevekî nebîne rûyê cû nivînê delayil. Ew kezê dorta min û delalê dilê min da bi şer'a Xwedê mijûl bibe. Bira were zê pêşkêşa wî taynim tori nazikê aynayê. Heke qayil bû ji xwe qayil bû gava qayil nebû ez ê pêşkêşa wî taynim gelo cenya dizikê dimi'înê. Heke qayil bû ji xwe qayil bû gava qayil nebû ez ê pêşkêşa wî danim heftaşê mala bavê min digere li ber çemê min sêbînê delayil bên delayal delal delêl û delal delêl û delayal tê rojê naçî ji xema şevê naçî ji xiyala tu pizika li ser zar û zimanê min î lawiko êlo min bigorî bên delayal Wîn delal delêl û delal delêl û delayal delêl û delal delêl û delayil Kuro lawi kura bi wî ro delê re bibêjin Edûlê gotiye delê te çi nefsa canê min xêr e Hela rabe gelo tewla lo malî jê lê berjêr e Delalê dilê bi şare şarî lo malî nêr e Hela rabe lo ma dibinê delê la dikule Ez ê nizanim ji nal ez ê nizanim ji bizmêr e Gotinê gotin bêja dibê tu bajî giran ya swêr e delayil. Wî delaya delalê dilê min şar bû berê xwe daye xîmê berê beryanî jêr e hîro tu jar ya pezî nêr e ez ê sibê hedanê varê li ser cî û nivînê xwe roniştî bûm. Xewê miriya bi çavê min neket çavê min ê li riya delal goyê min ê ladina delêl gudarî bû delêl. Şeveqa zelîlê min dî qîzeke cînara derî li min vekir. Ka delê lê edûlê mizgîna min li te be. Delê zivirî xîmê binê beryanî jê de sekinî li derê konê reşê erebî li ser bişa lomanî nêre. De wezê radibûm desekî min ê bi kirasê melesî. Destê dilê min desta vî de dizgîna lomanî nêre. Min got delal min bi qurba ji lomana berjêr bibê were jêre. Min dît medê telêlî tele delêl kediyayna xwin û cixar wêre. Serê xwe bilind neke ji min re nego edûlê te ji min xêr e delayl. Me got delal gelo ji loma da berjêr bibe werî jêr e. Ez ê bi qurbana te bikim hevir pezê mala bavê min dişên li xîmê binê beryanî jêr e. Delê serê xwe mil neke ji min re nego edûlê te ji min xêr e. Me got delal ez ê te dilê xwe da nadim mala Îbrahîm Begê mîrê di milî Xwedanê sivre û zînyê zêr e. Sibê heta nêvarê gelo qehwê xwe bi destêr dêr dilayl. Mêdî ev ga serê xwe bi lig ji min re digo edûlê tu ji min xêr dilayl. Bê delayal delal delêl û dela delêl û delayal. Tê şevê najî ji xema rojê najî ji xiyala. Ti pizika li ser zar û zimanê min î. Bê mîvano elo mi bi gorî gidî. Can bira can saeta te saeta te xwe dengbêj adet tu ji min de kete vira ser çevira ser ser atî Xwedê îmanê bide û dengê te yê xweşik û porê te yê spî xweşik. Em wiha bêjin îja. Belê. Di aliyê bulan re ji xwe dengbêj heye. Welleh bira Yalê bina li Mikrofona xwe tam bide ber devê xwe parkî. Ez tek Mihemedê gundê Xelê nas dikim wek. Yanî aliyê Bulandaxê tu heyî Mihemedê gundê Xelê heye. Mihemed. Baş ez kesî nas nakim. Ez şera bêjim. Pek evî kilama kî bû? Kilama rehmetiya Reso e. Xwedê bi rehmeta xwe şakir tu giştî kilamê Reso dibêjî. Derxî. Giştikî. Belê. Ez şera bêjim. Kilama Delêl. Delêl. Belê. Lîsta dê lîsteya mêze de ki îja ku mesela kilama delê te reso dî. Erê wele ez amînanî vî xortê me ku li qarşî me bû. Ebelê. Di yetmiş altiyê de li gundê me bû. Yetmiş altiyê de. Erê. Ji xwe beriya wî hatibû. Ebelê. Li gund bû. Tabî extiyar bû. Ja teyîbekî me hebû ez êvar êvar çûme balê. Yani te dengbêjiya xwe ji dengbêj reso girtiye yan na? Dengê min ha qalim jî nebû ew ça dengê pir zirav bû. Pekî te em wiha bêjin te dengbêjiya xwe ji dengbêj reso girtiye yan na? Em wiha Wellahî aniha jî te dî dengbêj dibêjin yanî her kes te dî her gulekî bînek jê tê. Rast e. Û dengê rehmetiyê Huseyîn Qube ye, dengê Şakir luxetê wî ya xweş e. Erê. A feqet ku ez rehmetiyê Reso anha ku dengê wî dikeve guhê min bandê min ê berê henin 90 metre nin. Û ku mînanî aveke agir di bin de be bi kele. Ew qa tesîr dide min. Ew eşqa tê te were. Ew qa tesîr dide min. E belê. Yanî dengbêjê din dibêje ez guh didimê belkî ez hine cara wisa guh jî nadimê. Ku dengê Reso dikeve guhê min tesîrekî pir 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 giran li min. Xwedê bi rehmeta xwe lê ke. Xwedê bi rehmeta xwe şa ke. Amîn temamê Îja sira kilama te em xwe bêjin. Tê kîjan kilam bêjî? Lawiko. Lawikê kurmanc. E. Rast e. E Ew jî kilama rast e aynê. Wey saeta te xweş. Yalnız min nediye kesî ava kilama. Lawikê kurmanc. Lawikê kurmanc ez wî jî ji we re bêjim. De kerem ke saeta te xweş. Bela ke gurma li dünya e Te des û qurû bê bedyav ji daxa kir roşe kiriye e e. lawko rasekinî. Bê lawkê kur ma gilo li dinyayê te dest û qur û bêbextiya şiltaxa ke lawko rasekinî. Ez heme meyne mata kurê fileme nave di qasing û berê min. Gelo ji lawkê kurmarza mînanî baxçekî şevê nîvê şevê di xewê de dikemilî. Ez ê ji we re son bixwim bi Încîla Îsa, Tewrata Mûsa, Zembûla Dawid, Qur'ana Serçogê Mihemed Mistefa. Xêncî lawkê kurmanc kezekî gule jê ne diçînî ha êlimê ê ê ê ê ê welimê welimê. Can bira can. Bela koran bezewiro dişume. Ê ele geza şewdi bi şorago. Ê abeze ê Bê lawkê kun ma rabe zê dişûme le geza şewitî bi şoraxo ha be heze. Hela rabe gelo ji şewitiyê gundê me dertê bire dewar di bir peze. Nava de qasing û berê mij lawkê kun mala li dinyayê hem ê mişo gelo hem çereze. Kuro lawko gava berê te dikeve welatê xerîbê. Tê were ramûşanekî dev û lêvê şekirî gelo ji hemêzê mezin bi kerem bike. Gava berê te dikeve welatê xerîbê. Bira nave dilê te da neve tu derd û tu kul û tê şû tu merize Xweş saeta te, xweş saeta te, xweş kilam xilas bûya devam e. Xilas. Xilas bû. Ew du çekî bû ji xwe. Du ev bû qita bû em. Du qita bû. Du qita bû. Eva jî eyn te çawa got Seyda kilama Apê Reso ye. Pekî em wiha bêjin te lîsta xwe ma giştî ji Apê Reso çêkiriye. Wellahî De me got çi? Me got ez zêde kilamî wî dibêm. Zêde kilamî dibêjî tu. Erê. Yanî tedî. Peki ji te re digot çi qe? Di kilamê wî de îlk û kilama ez sifte jê hîn bûme. Tamam qe ji te re nedigot çi? Watê ku dihat malê. Wellahî tu çû mala wî. Ez çûme mala wî dihate malê jî. E belê. Erê. Rehma Xwedê lê be rokî hate mala me îja zarê me li ser texte wa genim ew tu şolik ji navê diçûn. He. Rehmetiya diya man e, rehmet li dê bavê we be. Ê te bijî. E, Fadilê birayê Milda go go apê Reso go ha birazî. Go Şakir ça dibê. Deynbê Şakirê Qereyaz em were Go ça dibê. E. Ê wele kurê min go ew jî fena genmê we çiqa şolik nav daye go îw jî ew qad nav da henin. Go nayê ji bartinê. Yanî ew kî wî pir e, kilamî pir Yanî na. Yanî nexşî wî nav da pir in. Pir e, e. Nexşa pir dixe navê. Erê. Îja tedî berê balgê xalîçe hebû. Rast e. E, me rehmetiya diya min jê re balîfekî danî. E, îja go awana jî bihêlin em heft bira bûn. Maşallah. E, birayê me jî ez bûm ji xwe. Birayê mezin tu bû. Belê. Ja go werin go ji we re kilam bêjim. Reso go ji te re. Reso. Go werin go germê xwe bêlin go ji we re kilam bêjim. Eja go ez çima dibêjim. Çima dibêjim. Go ez çima dibêjim. Go tedî avan gencê me yê mezin bin yekî mînanê Remzî Meral kekê Miheme Mûşê bê ya we qe Reso dî. Yê bê erê wele hate mala me genim aha me ew dikir ji me re kilam go rehma Xwedê lê we go ewî ji anlatmiş bike. E. Rehma Xwedê li miriyê we be li wî be. Ê te jî ê me kiştikî ê wî jî. Em ê niha di sirê de. Kerem ke. Kilama rabe rabe. Ew jî kilama Apê Reso ye. E. Saeta te xweş. Rabe rabe kîjan bû? Rabe. Ew ne? Ew bû ne? Saeta te xweş. Belkî ez tiştekî zanim. De kerem ke. Rabe rabe rabe. Bera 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 be Bera be lawiko bayje qirê xwe de serê cilan û çiyayê Kilawîro li me eşvegayê mêrgayê li me miçîgavê çeman û şevkaniya Hela tu rabe gelo payde koçerê welatê Serhedê temamî zozana dageriya êl Felekê belkî mala te xirabe emrê bi sêzda dadigeriya çarda Mînanî murada malikî şewitî gelo bahare leme leme rê nade ti qayikan û ti kelekan û ti gemiya. Felek mala te xirabe gelo wîro payîze tenik pê xwe navêje ka bêxam çaniya. Hela rabe gava emrê min sêza dadigerya çarda gelo min ê derê kîjan di maed û meclîsê vegirte mama ji min re digot kerem ke. Me dî di sona emrê bi daê Felekê du diranê min xizin di daê Sibî şena min rakirin Min ê derêkî ji cemaet û meclîsê vekir Gelo dibû dîqe dîqê gele canik û camêra Bê rûnişte min mikeniyan ra Be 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 Ax rabe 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 lawko rabe. Saeta te xweş bira. Bê rabe Felek mala te xirabe rabe îro ez dî nebû ez dîn kirim Kela wîro ez sevdalî nebûm de sevdalî kirim. Te êwî ez kirim mînalî tagî kir korkê li Bîngolê Şerefdînê şîn kirim. Germa ma Temmûz û Tebaxê li min da ez derkirim. Gelo bayê sehra li min rabû ez binî va radikirim. Li hewa dixizim ez dibirim. Gelo di gola Nazûgê di behra Wanê de ez werkirim. Felekê mala te xirabe gelo lê balê min dixist pêla ez dibirim ez ê wî ro çevê xwe digerînim nagerînim bê ne dare ne çare ne çilbê ti sitarek dine destê xwe bavêjimê xwe pê bigirim hela rabe Gava emrê min sêza da digeriya çarayê Min ê derê kîja ji mad û meclîsê vekir gelo temama ji min ra digot kerem ke Min dît di sona emrê min da ê Du diranê min ket di daysî bîçena min rabûne Min ê gelo derê kîja ji mad û meclîsê vekir Gelo temama ji min ra digot ti kalî Zalim ez ne kalim ez koçerim xiramalim rêwî me bêhevalim. Gelo wî sal çendik û şeş salê min temam bû. Temam derd û gulê dene dinyayê lewra pê dimirim. Bê bê dinalim ra be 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 ax ra be ra be ax ra be ra be ra be lewko ra be. Can bira can saata te xweş saata te xweş saata te xweş te vî kilama jî xilas kir herhalde. Rast e. Ha îja em wiha bêjin tu yê niha bêje eceba te kilama apê Reso te ji ku zanibû. Ha îja ez û Evkerîmê layê wî ez tahmî bikim belkî 60 hev bandê apê Reso hat destê me. E em li serî êpê me xebat kir li ser bandê Reso Li ser kilamê Reso, îca ka bandê zemanê berê ê ku sar mebû, ê ku ji ber kamerê Evkerîm hanîbû ji me re, ê ku van bandê kevn de hebû. Îca tabî qeyda zemanê berê ku ha deynbêj ku digot mêtrokî du mêtre ha teyîb datina qarşî wî. Ka çiqa qeyd kirtiye êdî tu zanî yanî çiqa qalîte çiqa ew bûye. Mîna teknolojiya îro ku kamera mîkrofonê niha nîne. Ez ji te re bêjim. Ji bona wê kilamê wî giştik yanzdeh çeşî CD wî me derxiste piyasê. Me serî xebat kir. Me derxiste piyasê. Montaja wî, tiştê wî, ses düzennama wî, çêkirina wî min giştib destê xwe çêkir lema ez zanim. Lema ez zanim. Ji bona em ji te re got. Îja kilamekî dinê. Kilama. Diçûme bacara Diyarbekir. Ew jî apê Reso gotiye ya na. Maşallah saeta te xweş Xwedê rehmeta xwe lê ke. Demekî dengbêjiya de te cihî girtiye durum wer daxiye. Mîkrofona xwe tam bide ber devê xwe em bikin. Hema gele dengbêja ji wî girtiye. E. De saet Mahir girtiye, Rast e. Husên girtiye, Şakir girtiye. Yanî wekî behr bûye îdî her kesî. Kilamê giştin ma bêje ezbere kiriye. Her kesî bi gorî xwe girtiye. Peki saeta te xweş te kerem keyca. Kindelala Bêlawiko lawikê min şare şare bo ezekî jê ditere. Wî delolo lawiko lawikê min şare şare bo ezekî jê ditere. Serê bozê bilinde têlya bozê li ser serê şene şarê mala bavê me girtiye xax û jê dipere. Hela rabe gelo li ser derş û talanê mala bavê min gulî bira xwedê dayê. Bê girtiye cenga erebê reşê me walî jê dikere. Li zozanê me tewrî jorî li bişa çayê me xik û xalî dayê. Bê li ser serê egîdê mala bavê min gulî bira xwedê qerebalixê yeqîn şerê. Şiyarekî ji şiyaranî teke erşekê danze movikê desêvî xweşmêrî da. Bê serê erşê bi xaxe binê erşê wa bi pere. Ez ê şevê xwe digerînim nagerînim di êla şîra mala bavê xwe dayê. Bê xwardegî qalçê bavçê nabînim rabe destê xwe ser dilê xwe da dayne. Bê bi gavê hewariya şarê mala bavê min here. Bira were ez ê pêşkeja wî danim cor dê zerme mikê xwe nê palê pûl kiriye. Bê pûlê niqusandiyê pal kiriye ke qayil bû ji xwe qayil bû. Gava qayil nebû ez ê pêşkeşa wî daynim. Ew cor dê zerme mikê min ê to bêjê di gula vera heylo ha heylo lo lo ha heylo lo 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 mîvano. Can bira can saeta te xweş. Wî de lo lo lawika lewîro nişûme bacara dîwar bekir bê bacarekî ezîmê giranê derî da dayî. Wî delolo lawiko diçûme bacara dîwar bekir bacarekî ezîmê giranê wîro derî da dayî. Hela rabe wîro li ser derş û talanê mala bavê min a gide cenga erebê reşê jê dimewaliye. Tu rabe li zozanê me tewrî jorî li bişa çayê me xiko dixaliye. Şiyarê mala bavê min gulî bira xwedê biye efadê 1005 şiyarê xalkotiyê. Bê bav kotiyê dê dolê belgîr weşiyayî bê mîvano min bigoyo rîwayê lewezê Le çevê xwe digerînim nagerînim Dê leşîra mala bavê xwe da şarekî xalçê bavçê nabînim. Rame gelo bi gavê dima destê xwe ser dilê xwe da dayne. Bê hewariya şarê mala bavê min her ez ê pêşkêşa wî daynim. Ew cor dê zerme mikê min ê palê pûl kiriye. Bê pûlê niqusandiyê pal kiriye ege qayil bû ji xwe qayil bû. Gava qayil nebû ez ê pêşkeşa wî danim ew cor dê zerme mikê di paqila min de 14 salî gelo serê me mika deze nû hildaye heylo aylo lo lo ha xêlo lo lo me bigorî gidî Dem bêj Adil. Levê. Tu yê çi bêjî dawa deynbêjiyê de û ser gêncê niha em divê biravê kulturanê yaşatmîş bikin, biravê kulturanê winda nebe. Tu yê çi bêjî gelo? Wellahî birawo li ser gêncê me yê niha ez texmîn nakim gîde gîde ber ve xilasbûnê diçe. Yani ber bi xilasbûnê terev ya. Erê. Em neyêlin bila Niha xilas be. te dî Em wextekî giştik emek bidin biravê kulturanê xilas wextekî nebe. li van çiyayê me cax hebûn, Rast e. tiştê xweş hebû, qetandin qetandin Ev e. gîde gîde xilas bûn. Yanî gencê me yê awha bêjin em wana gurul doymiş dikin. Ku bêjin. Ku bêjin tu dibêjî. Bêjin. Û gencekî were bê wele ez filan kilamê nizanim. Û em dikarin jê re serrast kin, yekî mîna Mihemed li vê hêlê daha dengbêjê me yê mayîn hene. Yanî ha li ba me. Îjan avan okstiro mokistirê hanê derketin. Di dawet meweta de vanê tim bir bin bir. Ewana hinekî dengê dengbêjê me qedexe kirin. Yanî ew dengbêjê. Ez wan ji te re bêjim yanî. Dengbêjî yanî kesî önem neda. Yek. Her kesî mîna xwe got yanî tu dê wan kilamê dawet got. Her kesî mîna xwe got yek. Ya duda jî hinekî di çûka me Kurda de dengbêj hinekî bêqîmet in. Hema dîza ez niha ku taqîba ku ez dikim îşê ku ez dikim dîza Yanî bêqîmet e ma dîza xêr dengbêja de heye. Mêrik dibê abê dibê wele ji dengê te hez dikim. Belê tu hez dikî dogrî. Û daweta lawikê min e ez dixwazim tu werî. Tamam. Bahar ke dawetê hêla me de çi çêbûne ez çûme min taxiya xwe îş pêda kirî. Ser de taxî îş pêda dikî. Erê wellahî. Û tiştekî em bêjin deste bidine dengbêjekî ku Feqet Mêrik dibê mala te ava bi dengê te li dunê be. Te daweta me jî. Te gota te hezar ca ava be. Yaw arkadaş belê dengê te ji dunê be. Daweta te ji pîroz be, bi xêr be. Han tu carekî dawetê dikî. Tu carekî Tu diçî cem esnafekî dibê ava du milyar tu hemen derdixî didî. Hema tu ê me nadî. Pekî ew dengbêj tê qîr û qîr û qîr xwîdan ser re davêje. Gava re dibê dê mala te ava. Pekî mala min bi te ava ye qey. Pekî ez tiştekî vî dawa de ji te re bêjim. Belê. Eger ku tabî xweşî te jî înşela te re, xweşî temaşevanê me jî înşela wê here. Înşela. Evanê ku dawa te dikin ez ji we rica dikim. Yanî wextê ku hûn dengbêja dengbêja gazî dikin dibin, ew dengbêja jî mesefewî dibin. Ew dengbêja jî tên Ew jî qirrik namîne. Xûdanê dirêjê. Xûdanê dirêjê mîna dengbêj Hesenê Lîzê ku digot ya îsa bademcikê min çêbûye ya guatora min çêbûye. Yanî çi ji dilê we hatiye, çi ji dilê we hatiye gazî bikin berin dawetê xwe. Bira vî kultura anê winda nebin. Em destek bidine hevdu. Îro destega min viya ye, ez viya dikim. Binê bê pere, mesref giştik aydê min, bername çêdikim, albûm çêdikim, klîp jê re çêdikim. Bira destega we jî parkiyê hebe, berim dawetê xwe. En azinde em navêjin ka îllahî hûn ê ewqasa bidin. Lê hema pê memnûn bikin, bira ew jî kêfî, xweşî here mala xwe, bira ew jî nanekî saya we pê bixwe. Dibe? Niha mala te ava be, kekê Remzî. Dengbêjekî wekî Reso Şakir Huseyn hela zahir sax e li dinyayê Xwedê selametiya wî bide. Amîn li Aydinê. Evana gîrî nayêne dinyayê. Nayêne nava topluma Çû êdî Xwedê rehmeta xwe Şakir çû êdî ez ji te re bêjim. Rehmetiyê Reso diçû gundekî ya wî gundî nediqedan serê malê pezekî bidê. Hema ji wî halê xilas be. Yanî halê wî xweş bû. Gîma wî çûyîna wî hatina wî ya yanî di ser tîpa wî gîma wî re tune bû. Hema sonê de emek dabû yanî bira emega qarşisi nema eş te re bêj. Çi heye em bêjin ji madiyeta dinyayê. Barêkî kêmasî hebû. Di bir daweta xwe 24 saet digo. Ada mikrofona xwe tam debe. Belê 24 saet digo. Gava radibû yan cote gore didayê yan qate pîçemê spî didayê. Pekî zemanê berê jî eynî ew nibû yanî belkî. Eynî ew pez hebû, eynî ew dewar hebû. Hebû. Yanî zengînbûna milet dîza hebû. Hebû. Hebû tu Yanî çira tu hela daha zemanê berê em li zozana bûn. Tabii viyam ser reso tey navêjin, sen giştik te em bêjin. Ser gişta. Rast e. Yanî mêrik 500 600 kavir digirt. Şevanî wî navda dihate zozan. Rast e. Li her derî me didî. Dîza em ê mijû bim ara xwe da. Saeta te xweş da em bêjin. Dîza kilama Apê Reso bû bûya we nine? Dîsa kilama Apê Reso ay bê malê. Ay ja tu kilama te tu ê ay bê mal bêjî. Te bajara Diyarbekir go. Go ay bê malê. Ay bê male. Ay bê male. Qeweta Xwedê Pêxember gelî temeşevanên me hêja em ê albûma Adil Abê derxin piyasê, klîbê wî jî û bernama me jî. Çawa min ji we re got îdî her tişt bûye dîjîtal, televîzyon qapat bûne. Îdî bûye YouTube kanalî. Ê me mesela YouTube kanalîya me Güneş Müzik YouTube kanalî heye, ser de Güneş TV ji me teze vekiriye ku ji bona klîbê dengbêjê me, bernameyê dengbêjê me ku em bixine yayînê di wî de hûn pê re abone bibin. Ji xwe re bê pere sêr bikin. Dibe qurban. Belê. Peki tu kilama xwe ay bêmal. Apê Resul. De kerem ke saeta te xweş. Xay bêmalê. Îro li berfe mikavilê gulana beşa bigire. Ez ê gelo îro ke ozelim kewê digozelim ku hêlûna xwe bînim. Bê li zozanê tewrî jorî li qevê zinara li deveriya ê gelo ca vegire. Hela rabe gelo zedema bejna zirav çew biriye reşê bilik. Bê di kavil û dêrişê gunda da ez nexweşim tim dimirim eman ya erya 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 wa yar aqema nema nema ela ya erya er aqema nema nema ya era ya erya er aqema nema yar gidiyem Ay bê malê Dest durabe li gaz û bêlana Wîra lişkayê bilê berfê lê ke Hela rabe gilokê wê min ê gozilê gogeşê ranabe ji Hecî Tûmanê. Bê li zozanê tewrî jorî ji xwe ra hêlî çêkir. Hela rabe gelo wî rojê tîmê lawkê min ra bêje. Gava berê xwe da welatê xerîbê. Ez ê nizanim teviya çav û biriyê min li kî gireman ya erya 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 wa yar aqema nema nema ela ya erya er aqema nema nema ya era ya erya er war aqema nema yar gidî way mal. Hata te xweş bira. Ay bê malê Ca durabe li serê çiya gaz û bêlala li me barî berfe. Kewê milê gozilê gogişê ranabe ji Hecî Tûmanê. Kela wî ra li devêriya ji xwe ra nagre refe. Hela rabe gelo nava di qaşing û berê min jî tîmê lawikê min ra. Bê karî barê qulbê nav sedeve neman ya erya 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 wa yar. Haqe ma ne ma ne ma e la ya ya e e er. Haqe ma ne ma ne ma ya e ra ya ya e e e war. Haqe ma ne ma yar gidi wa ma er. Ay bê malê De tu rabe zîro xezale xezala çay xezaliye Hela rabe gelo îro devê min ê li şêrê dilê min li banzdanê Bê wîro goyê min li gudariyê Belkî xêr û silametê bi hersê me yê zivistanê ser min ra xilas bibe. Ez ê rabim zi divinga lawikê xwe bavêjim milê çepê. Gela xwe berdim çayê erbetê Sêr bikim halê kewa xwe ne gozel New kodê heramî mêra bermaliyê neman yar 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 Aqem ba nema nema er yar yar er Aqem ba nema nema yar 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 Aqem ba nema yar gidiyor. Can bira saeta te xweş saeta te xweş. Xilas ya dewam Dengbêj Adil. Lebê. Xilas bû kilama te. Ê saeta te xweş saeta te xweş devê te sax be. Ez ji te re bêjim. Ev ya jî kilama apê Reso bû ya na? Ev jî ya wî bû. Maşallah tu sayê îro sade giçî wî dixwînî. Kilamê. Ya lîsta te de kîjan sira ye? Ez ji te re bêjim. Îdî tu bêje. Îja di lîsta me de Bazî da şewitî. Bazî da şewitî. Ew jî ew kilama kî ew apê Reso min nedî. Eynî kilama apê Reso ye dibê Xanê Rebenê. Xanê Rebenê. Belkî navê me Xanê yazî kiribe. Belê. Dibê Bazî de me nivîsiye Bazî da şewitî. Bazî da şewitî. Xanê Rebenê. Ê pekî saeta te xweş em wiha bêjin. Tu yê çi bêjî acaba dewsa deynbêj Reso de tu yê ji bona wî çi bêjî qe? Wele ji bona wî ez dibêm Rebê alemê rehma xwe lê ke. Tu yê bê çi manê tu şevê de me ser lîsta te de giştik deynbêj apê Reso ye kilamî tu dibêjî ji bona wî ku me ser me xwe apê Reso tînin ziman. Yanî te dî apê Reso îro ji me re mîrasekî hiştiye. E wele mîrasekî pir jî pir hiştiye yanî îro ku em bêjin dinya giştik kilamî Yanî wekî defînekî ye wekî xezînekî ye. E wele dinya giştik kilamî wî dibêje û sada zarê wî jî ez taxmîn dikim sada Evkerîm taqîba wî dike. Belê îja em gênc bûn Daha daha dengê me zirav bû, bilind bû, nefesa me daha zêde bû. Ê tabî yaş derbas bû. Wî çaxî de jî îmkanê ew hat tune bûn kekê Remzî. Na tune bû. Tune bû. Na tey Seyda Miştera got ya min got dengbêj ku Avan îşiqana tune bûn. Tabî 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 tabî. Ez te re bêjim teybê xwe datîne hema sê metre dûr da. Lempe jî yalîkî wî hîs dikir dibû tarî. Çira hebû wê çaxê. Çira jî hebû. Îja îro evan tiştana çêbûne hema me jî êdî yaş. Êdî ew jî çû. Ew jî. Ez jî divêm çi zanî teknolojiya îro van îmkanê îro van kamerê îro vî stûdyoya îro vî mîkrofonê îro xwezî wan deynbêjê me yê deynbêj Şakiro deynbêj Reso ez ji te re bêjim deynbêj Hiseyno wana giştik îro sax bana Me bernameyê xwe ji wan re çi kir qey çi dibû? Wellahîn malê me zozana bûn Xamburêtê çûn. De berê erebe bû. Firxûn erebe me ga girê bûn diçûn. Ez wiha genc bûm. Em ji gund derdiketin rêya me du saet bû. Du saet. Du saet, du saet nîv me ancix diçûne zozana. Me ji malê hema em fêza gund diketin me diqîran heta ke em çûna nava zozana. Îro na. Îro ew tişt tune. Pekî tu yê kîjan kilam bêjî? Em ê kilama Bazîda Şewitî bêjin. Lêlê xanê revelê rabe wîra berê min dikeve bazîla şewitî wela li min li may li vî banî may. Lolo keko Xela rabe midî bire peya Celal ya li korima şewidî wey lal min ma şewrum şewreke giran danîn. Dego keko ayro li cimbeşa şimoy xadê gelo vî talanî. Şade şune keke mişarê xerîbê li dinyayê gelek hene. Mêdî wîra lî wîrana şewitî mêr dikuşin heywa li me ye ye in ê û ê ye keko talan danî man. Lolo kengoya miştera li gol dinyayê wa nîne tewha meke. Hela rabe gelo li dinyayê kuştina mêrê Celalî Tamara kotî bînê rîşa pûçe bê heywax li min li min ê û ê yê gego tevraneke. Can bira can saeta te xweş. Lê lê xanê Bê rebenê rabe wî ra berê min dikete ba ezîdayê Şewidî weyla li min nemayê wî ra li mehela li kevrê çekayê. Lolo kengo Hela rame wîro kaxiza kekê me evdala Xwedê bê digera di cimaeta mîran û maqulan û va mîrekayê. Hela rame wîro dermekî li berî bedenayê Kegê me evdala Xwedê şarê xerîbê dane. Bê birîna kegê min kûra xedar e min dî bi gavê dima. Bê dilo me xwîna sor berjê dibû. Bê heywax li min li min ye ye in ê û ê ye lo ser bin cengay mayan. Bê heywax. Hela rame gelo birîna kege min kure xedare te jê vada nalîne wela li min mayê ji ma me xewnayê bê birîna kege min kur û xedare ze jê vada dikewîne bi qendê mûmê fitîlê bê birîn kurey wa li min li min ê û ê yê gego kewlê nayê mayen. Can bira can saeta te xweş. Ew jî xilas. Ew jî kilama apê Reso ye yan na? Ew jî kilama apê Reso ye. Maşallah maşallah maşallah. Erê wele maşallah. Li Bulanixê tu îro hatî serma çawa ne gelo? Wela hîn serma heye. Heye. Erê wele. Berfê her gundê we yan na? Berf jî ê pê heye. Yalnız êdî li helandinê ye. Ew jî zemanê xilas. Êdî zeman çû êdî êdî. Êdî çû êdî tek diket here. Xwedê qeza bera nede we gişti kî vî dengê we yê xweş. Van dengbêjê me yê xweş û dengbêj Adil gelî temeşaven me ca pir xweş ku him dengê wî xweş him bi xwe jî xweş e. Birayê min î. Însanekî pir baş e, pir degerlî ye. Ji bona wî jî gere em jî deger bidin dengbêjê xwe, bidin însanê xwe. Kîjan kilam tu yê bêjî zan? Lê dayê Xivyana Şewitî. Xivyana Şewitî. Kilama Mûşî ev ye herhalde. Belê ev ya Mûşî ye. Li vê hêlê çê. Ev viran. Te kerem kes heta te xweş. Dîsa ew jî ew ye. Lîsê de ger tu tiştekî degiştine gerek apê Reso herê. Gerek giştij apê Reso bêje. Hem te heta niha giştij gotiye bira giştij wî be. Rast e? Belê belê. Yani awayê tu bêjî lêlê dayê gundê Xivyan. He? Xivyana Şewitî. Ê de kerem kes heta te xweş. Bêremilê rabe zêviro min xivyana şewitî digerdima birêye. Loke gora me wiro qale gile me şebu ximina şew diro vre ye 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 ma Hevdalay Hiro ez gel duba ve feride gege deme vendi temam bu Bê bi şevenga sibera Xudaya çay gelano ke ye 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 Hela rahme gelo wira bavê Ferîdê keke Tem Efendî bê derkete li banê xezezê cara nav li xwe da ya ya. Hela rahme gelo şade şûnê bavê Ferîdê keke Tem Efendî li dinyayê gelek hene bê bi dezê şûja catiye ser tawa pê wernê ye ye were wernê ê ha ê wernê ê ha ê wernê a wernê lo lo keko wî do rom revî lo di deştê day may may may. Can bira can saeta te xweş. Dengbêj Adil. Wî lê dayê Bêra min ê rame deviro li xivyana şewdî diketim serê mane wala canya. Lolo ke got rame viro şergî li me şêbû. Bê li xivyana şewdî ra serê mane wala canya. Hela rame gelo viro bayê xaşê reş li me rabû. Bê lê nexizda rêwşî û gul û gugule bendê van egala canya. Mêdî wîro bavê Ferîdê gegê te me vindî dirkeve balê qisê sê cara nav li xwe dayê. Dengo gelî xulama wîro şê bi şê bixewite cecen. Em ê wîro şerekî wisa daynin bera navê me bela vedîstim daxa 24 diwala werne cecê. Were werne ê ha ê werne ê ha ê werne a werne ha werne lo lo kengo wiro ro revî lo di deştê day may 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 Can bira can saeta te xweş saeta te xweş. Xilas bû kilama te. Belê. Dengbêj Adil. Lebê. Yanî bernama da ez viya ji te ra bêjim ez zêrike serî pirsek kirim ez dê mesela kilamê şerra ê ku doxulmîşê van însanê me dibe keşî te negotiye heta niha jî. Belê. Ez bin parikî mesela dengbêj bira kêm bêjin di bernama da çunkî gişti miletê me ne giştik însanê me ne di van deya da ku yaşamîş dibin giştik. Giştik îlayê her tiştekî olaykî bûye her tiştekî ew bûye. Kekê Remzî te tiştekî xweş. Bona viya divê çi tu? Niha te dî hinek tişt ji hev cuda ne. E belê. Ha dew û doz. Niha eva hine dew di arê milet bi xwe de diqewimin. E rast e. Em bêjin Ji bona wê ez dibêjim. E ez bona wê ez dibêjim mesela. Yanî tiştekî nexweş e. Ez dêm nexweş e yanî. Yanî tiştekî avtengî ye, tiştekî heqaret e. Ebim tiştê ku miletê me, însanê me serî aciz dibin bira ji ewladê meriv re dibe wekî yanî derbekî. E rast e. Gencê niha ê ku milet bîra birîna xwe bîra kiribe teze teze. Mêrik telefon dike. Ew dibe tê. Dibê Adil ez dibêm ha. Dibê ca kilama filan kesê bêje. Yani ê şeran ev ya. Yê şeran. Nav nede ê şerayê ev. Ay yê şeran. Evelê. Û ez nizanim ne melûm dijminê wî mêrkî li ba wî ye. Ev jî heye. Ê bi min ve nayê kifşê. Telefon kiriye xwestiye. Gava ez dibê me ra kilamekî bêje. Mîsal e. Evelê. Ez ê wê kilamê bêjim te dî ew her mêrik li hev di dinêrin. Yanî mînanî ku Teze teze birîna wan a bikolî. Teze têxe birînekî biherişîne. Tiştekî bona wî dibêjim işte ha. Yek ya duda ava kilama min ku hinek kilam jî pir zor û heqaret bûne li ser milet. Li ser milet dibêjî. Ha li ser milet. Ebelê. Ve Rusya ketiye vî welatî çûye pêşiyê û ayreten te dî heqaretekî daha terefê tiştekî mayîn da. Lê biye ê mêrik tehemûl nekiriye. Ew jî heye. Niha kilam ji hevdi cudan in. Rast e. Kilam ji hevdi cudan in. Peki tu kîjan kilamê bêjî? Ez ê kilama lê gulê, gulî sorê. Gulî sorê. Saeta te xweş de kerem ke. Ev jî dîsa kilama Apê Reso e. Ew jî Apê Reso e. Maşallah. Lê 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 gulî şorê Bê zalimê rabe wîro li mila da sira sibê Bê bîna bayê vê paliyê Le wîro. Lê ne qiza bejna gulî şora min e delalî. Gelo wira xira neke rewşa girêdana li ber kofiyê. Le biraya lê ne qiza bejna gulê şora min e delalî. Xira neke rewşa girêdana li ber kofiyê. Lê zalimê tê ravende şêx û navende şê min bixîne. Ez ê kilo demirim birevîne û di wede can û bedenê min kedibe. Mîna enî xanimeke min di destê wî bigire. Bê ji xwe re bibe ser cariyê aylo ê aylo ê ma ê aylo ê gulî sora maylo mayl. Can bira can. Wîlê lê gulî sorê zalimê rabe gelo ez ê wî ro navê te nizanim. Bê bi zimanê şirî bade dikim şera dibê ji filan û bêvaêl. Hela rabe xaliqo ê bê rebîyo nava deqa sûg û berê gulî sora min e delalî. Gelo wîra ji min re mîna anî baxçekî ye bê baxçê gulan û sêva ê. Hela rabe sala bar wî wetî nava deqa sûg û berê gulî sorê zozanê nefsa min tenê bû. Tu sêr bike wîro kodî heramî mêra girde kevne konê xwe nêperitî. Hatiye deza çadira min ê kole geş xwe re bîye mêvan haylo ê ê haylo ê ê haylo haylo ê ê gulî sora maylo mayl. Saeta te xweş, saeta te xweş. Lê lê gulî sorê bê zalimê rabezê wî navê te nizanim. Bê wîro bi zimanê şirî bade dikim sera dibêjin werdege a werdege. Te sergezge yeşîl başê barbelekê Biharê hêlûna xwe çêneke li şûriyê li maçûriyê Gelo wîro li ser pê mêrga vê şilekê. Le wîro Hêlûna xwe çê neke gelo îro li ser pê mêrga vê şilekê. Zalime zêlê hêja konê reşî eremî fetilî. Midiyê nav kêle ziraveke mersin seket kêlekê. Xaliqo rebîyo rabe wîro didaye sibî şena min rabûne lewra te pişta xwe min da kiriye. Gava emrê min sêzda da di geriya çarda. Min ê gelo bi matil û bêjê xwe 24 bizmar. Bê di kuda li ser derdê qace felekê haylo ê haylo ê haylo haylo ê lo gulî sora maylo mayl. Saeta te xweş, saeta te xweş, saeta te xweş birakê dera wî dengê te yê xweşik, wî navê te yê xweşik dengbêj Adil. Xilas bi kilama te jî. Peki tişekî baş qey ji te re bêjim. Yaş çi xwe dengbêj Adil? Lebê. Yaş çi xwes e? Yaş 62 ye. Maşallah. Xwedê bi xêr ke em wara bêjin. Çend salî vir de tu wiha dengbêjî dikî? Wellahî ez bi harka ji wî lawkê te jî piçûktir bû. Yanî deh donzdeh sal e em bêjin. Erê erê. Te were başa mişkê heta vî anî îro tu dengbêjî dikî. Yalnız belkî min 20 sal jî Demekî 50 sal heye. Ha 20 sal tu vê min negotiye. Min qe ne 20 sal. Zemanekî pir dirêj e eş te re bêjim. Kêfa min bêmenî jê revî. E. Û dengbêjî jî wisa ew bûn. Zanî ya me got. Çima tu jê sar bû? Yanî zeman kînga zeman bû ku em bêjin zeman ban digirtin, dengbêj digirtin, ban dişkênandin. E belê. Yanî qedexe bû. Yanî wê çaxê tu jê sar bûyî. Ez wê çaxê jê sar bûm. E belê. E. Me got demek ku dengbêjî li vî welatê hanê. Di vê binga vê ewkê de dê me pere nake. Na. Ha. Rast e, Bikira îro aha nedibû. Pekî teknolojiya ku îro ez wisa ji te re bêjim gavanê jî em dîsa mijûl bûn. Yanî dengbêj bira kilamê xwe seqet nekin. Dengbêj bira van Na kilaman wele nivî nivî nevêjin. rica min ji dengbêja ew e. Evelê. Niha te dî yazîkî tu dinivîsî. Evelê. Navê merivekî. Di wê yaziyê de navê wî merivî herfek jê eksîk be ri nayê xwendin. Rast e. Yani tu Navê kilamê min- me dengbêjî ji eynî herfekî ya kelimekî ya jî derket Navê min yanlış çar kir. herf e. E. Ne? Adil e. Adil. A D I L Adil. Adil e. Ha, tu herfekî eksîk binivîse navê min bixwîne nayê. Nayê xwendinê nabelê. Saeta te xwe saeta te. Îja em hêdî hêdî hatin sona bernama xwe. Belê. Îdî tu yê kilamekî ji me re bêjî em ê bernama xwe tê Lê bixilas kirinê. Dîlberê. Lê Dîlberê. Eh. Ew jî apê Reso ye. Ew jî Ê apê saeta te Reso xwe ye. me gişti bername xilas kir bi apê Reso. Wey Xwedê Teala rehmeta xwe şake. Razî be. Wele Xwedê Teala rehmeta xwe şake ê we giştikî ê me giştikî jî. Teyze kerem ke. Lê lê rame gelo wîro bihare li me hate ya me dila ê were hoya li me ye ê li me ye ê الليل الغاية يقدر ليلي مرامق الوبار مالي مدانين الشأل زوزانه قالوا في الوداننا لنهاية بنايا إيه هو يا إله حدو يا إيه أقرا يا إيه ويا أقما يا إيه أنا ما يا يا أقدي ويا هل أرى قلوا شملاو من ذلالي جمالي شار مبري خدا ولا تخربه چما گلال یالی مال شوه من خالی نبویو ای ای هویو علاج هی ای وسرایا ای وایا حق مایا ای نمایا ای نمایا وایا خما نما نمایا ای نما ای ای وان ای نمایا ای گدی وای مایل. Can bira can saeta te xweş saeta te xweş saeta te xweş. Wî dengê te yê xweşik ra. Lo lo korola û kola rabe bare dilê min şerab û ji hêlûna. Gelo wîra celûna ya ateraya ê. Ê hoya lo têreye ê bazîye ê waya. Ê hoya ê lo têreye ê bazî waya. Wey bê me dora me gelo wîro payze dara temam pelê xwe weşandin. Hîro kela bi dara va nemaya ên. Ê wila rûtoya ê ya dezîye ê waya. Aqimaya ê ya nema gidiye waya. Hela rahme gelo dê wîro goştê canê min xariye. Ez ê nizanim gelo te cezîge ye ê canê ye ê. Ê wî yê ela min de ye ê ye qazî ye ê waya. Axemaya ê ya nemaya gidiye waya maya. Wey êtî morame gelo wî ol dinyayê de şêx xwe bide ser vîjnana xwe. Gelo te wî ol bêvalê miştine bê bifeye aqîrîye ê. Ê wî lo beleye ê ye gazî ye ê waya. Axemaya ên ê wî nemaya ê ya gidî waya maya maya. Saeta te xweş, saeta te xweş, saeta te xweş. Te wî jî xilas kir hena. Maşallah ewî dengê te yê têr, dengê te yê xweş û mîkrofona te yê baş destê te de ye. Teknolojiya îro xwezî wan dengbêjê me yê mezin re heba. Peki tu dibêjî Xwezil ayro kekê Hesen. Na em ê bînin em ê bînin. Na na qet mera neke em ê wî bînin vira çika çi dibêje çi nabêje. Peki tu dibêjî çi îdî em hêdî yadin sona bernama xwe tu dibêjî çi? Ez dibê programa we xêr be pîroz be û heçîkê em bêjin vay dengê me sêr. Kamerê mêze keş xwe ra qarşî îja bêje. Eh. Ez selamê hurmetê xwe ji hemiya re dişînim. Ew kesê ku guhdarê van kilamê me be. Belê. Piştî wê dibêm dengê te sa destê te sax be ku tu van îmkanê hanê dikî, tu van kilamê hanê çê dikî di nava miletê me de dertê piyasê. Û bira hêç olmese miletê me jî bizan bi ka dengbêjê me kîn in. Rast e, ew jî rast e. E belê. Îja çiqa dengbêjê me henin Mûşê dibe, Erzirmê dibe, Bîngolê dibe, Vanê dibe. Yanî viya ez te re bêjim, farqa wan li cem min tune ye, ez te re bêjim. Ez zanim. Zanî. Feqet her gulek bînek jê tê. Rast e. Em nikarin bêjin wele tu pir zanî, tu hindik zanî. Na, ew ji me zêde, em nikarin bêjin. Rica min ji hevalê min ew in ku kilamê xwe de eksîkî çênekin. Belê. Rehmetiya pê Reso digo, kurê min digo, Wexta ku hûnê dîwarê xwe dayne, bend bikişîne paşê dayne. Heqeten ez jî îro dengbêj kilamek dengbêja ku çê dikim belkî min nîşanê te da ez jî eynî ta heye pora me de eynî tînim wî seviyê dengê bilind kêm dikim ê kêm jî bilind dikim tînim eynî ta. Digo nebe ez rast da tînim. Gava bê bend be tu dîna xwe bidê kevirekî te ji yekî îlim zêdetir e. Rast e. E. Peki ez viya ji te ra bêjim îdî. Belê. Saeta te xweş, saeta te xweş, saeta te xweş zanbê destê te sax be, devê te sax be. Gelî temeşavanê me yê hêca, ez jî viya bêjim. Dengbêj a di ji xwe çi hebû got. Ez jî dibêjim, dengbêjê me yê teze, gêncê me yê teze bira kirama tam hîn bibin. Kirama seqet nekin. Xwe bidin ser dengbêjiyê. Xwe bidin ser dengbêjî. Ez jî vî soza didime we giştikî. Yanî teze gava din jî min ji Deymêj Adil re got li ba min ê Mûşê, ê Ariyê, ê Bîtlîsê, ê Vanê, ê Îstanbulê, ê Diyarbekir, ê Mardînê Deymêj qismî cem min farq tune ye. Feqet vî destega hanê ez jî bidim we. Yanî bê mesref, bê tişt mesrefa giştik aydê min. Ez jî dibêm Deymêj bira werin bernama me. Em dengê wana derxin dinyayê. Em ê ji we re bername çêkin, em ê wiha ji we re klîba çêkin û em ê wiha ji we re albûma çêkin derxin dinyayê. Başka gotinek te tişe ye? Na wele ez dibê mala te ava be. Ava hezar ca ava be. Tu ji de ke tevra ser çem ser serê min re hatî. Heta bernamekî dinê em ê görüşmîş bin bi xatirê we. Bimîne nav xêr xweşî. Bimîne xêr xweşî.